Harûn, xelkê Zaxo me, 15 sal im. Ewil kes bavê min, paşî dayika min, paşî xêzana min. Û yê duwê ekî gotî Seyda Selam, ew ne ba ez nedigeheştim yanî vî astî, vî astê bilind. Wala bes de'ma muderebê min Seyda Selam bêde kirin yanî şêt sed Harûnê dî çêkir. Yanî bes de'm hebin. Bi tola Kurdistanê, Iraqê, Asya, alem, Indî. Hindî ez bûme yekî û Asya jî bûme siyê û Kurdistanê sê carê yekî û Iraqê jî yek carê yekî. Wala bes de'm hebit. Ew ji xweza xwe gelek bû min ê kirî her gelek gelek jî bes wekî gotî de'm nebî an jî Manewatî madî nebîn yani şit wisa nebîn ew ji çû mecbûr bûm çûna dişort. Wala gel ez yani gel ez ji piştevaniya min a kiriye gel ez ji bes yani van vê salê de biçek manewiyat û çişit yani wisa nebîn bes ez hîvî û rica dikim yani ew demekî biket yani bûme ya dî jî serxem. Hawron ji berî bije pênc salan hatî navê xwe nivîsî li vêrê ew ji destpêkê hat yanî bo zeîfkirinê hatibî nebû bo tola bo qahremanî û tişt wisa hatibî heta nûke berdewam e. Xwedê şiyanê tu gelek in yanî ev ê bi betalê Iraqê ne kêm e û bi betalê Asya ne kêm e. Yanî zêde yanî ji taqa taqa zêde kirî. Yanî wî ji yê wisa kêm yanî qaremanê wisa mezin çûye gelek. Îşallah heke bes piştevanî hebitin îşallah dê bite qaremanê cîhanê. Îşallah. Serokê ana za xwe rastî texsîr nakin bes heke vê cihê tê meselen berpirs ev cihê tê îdare serbexwe harîkariya wî bikin da ew ji bişê ti harîkariya me bikitin ew ji camêrî rastî texsîr nakin serokê yanê kargiriya yana Zaxo. Em daxwazê ji yanî îdare serbexwe ya Zaxo dikin berêz guhdarişê xwe harîkariya hemî yariya bikin ne bes yariya teykondo bi tenê. Yanî gelek yariyê di Zaxo heyîn, gelek qehremanê li Zaxo heyîn, hemî dihatin veşartinê. Yanî ji ne pêş te wanî. Xwedê Harûn, Harûn xelkê Zaxo ye û ji ber hindê yanî me girêbesta wî gel yana şirte çêkir ew jî ji ber yanî zirofê di madî bîn her carê çû Bexda dizivirî çû dihat yanî gelek dima Bexda ew jî Îmkaniyetê Zaxo wisa nebîn, yanî pare wisa berdestî nebîn, yanî girêbestê gel çêkin. Yanî ger şirte jê bijim mayê heyvekê mayê girêbesta wê dê xilas bit. Heke yana Zaxo yanî girêbest pêşkêş kir, em ê Zaxo yanî Zaxo bo me hemî tişt e.